Hevala em hemî xêratina hemî hevalan dikin. Ji ber ya em dest bernama xwe bikin em hemî hevalan dawetê rêzgirtin dikin deqeyê. Şehîd Rêberê Tekoşîna me. Hevalên Hemîd zanîn çalakiya me ve çû nêzîkî du sal ber sala siyê çi ji ber çend me çalakî daye destpêkirin. Ji bo tecrîda ser serokatiyê ne rabiye. Em dixwazî serokê xwe fîzîk azad nêv xwe de bibînî serokê me ji wê dinyayê bid meclisê ji miletê xwe re nîqaş biket ser guftûgû bike ser miletê xwe. Dewleta Tirko dibêje me pêvajoyekê daye destpêkirin bes ne rast dibêje. Rast e hevdîtin çêdibe bes gor demê nehatiye kirin. Ser ne gor mesleheta xwe dewleta Tirko hevdîtinê gel serokê dike. Gelek eva du sal e serok bihate meclisê gel wî jî wey serokên dewleta bo miletê xwe Baxaftiya, nîqaş ser civaka xwe bikiya. Heta niha jî tecrîd ne rabiya. Egî tecrîd rabiya, noge dewleta Tirka hine hevalên me hine ve 50 sal e, hine ve 40 sal e di hefsê de berdana. Ev tecrîd ne rabiye. Em nixwe hine heval dibêjin mane di hevdîtin serokê re çêdibe bes e çalakî. Bes ne çêbiye. Hegî heta serok bi fîzîkî neyê nê me de azad neaxivit, baweriya me pêvajoya dewletê nayê. Gelek dewlet govgê bavêje vêca. Çi hasa milê serok kir, çi hasa milê kurda hemiyo kir ya dewletê û moyî. Baweriya me hêdî li vî halî dewletê nayê. Heta serokê me azad neyê nê miletê xwe de guftûgû neke, axaftin neke di meclisa de wey serokê dinyayê, baweriya me nayê em dest çalakî xwe bernadî. Em vê çalakî xwe berdewam dike heta em serokê xwe rizgar nêv miletê wî de bibînî. Serok Apo bijî Serok Apo Serok jiyan nabe bê Serok jiyan nabe Serok jiyan nabe Bijî Serok Apo Bijî Serok Apo Bijî Serok Apo Bê Serok jiyan nabe Bê Serok jiyan nabe.